Belê temaşevanên birêz vedigerim mijara seredana şandeke ENKSê bo Rûsya û lidarxistina civînekê li ser asteke pilebilind li Wezareta Derve ya Rûsya. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe yê stûdyo Doktor Ridwan Badînî Akademînasê Kurd gotobêj bikim. Xêratina doktor dikim dê destpêkê de. Doktor em bêjin seredana şanda ENKSê bo Rûsya tu çawa dinirxîne bi taybetî ku civînek li ser asteke pilebilind li Wezareta Derve ya Rûsya encam dane çi wateyek jê re hê kirin bikin? Gelek spas. Tiştekî helbet pozîtîv e. Tiştekî baş e. Yanî danûstandin nebe a herî xirab ew e. Em nezanin çi wek bêje sebaret bi kêşa me tê kirin yan tê axaftin û em dibînin dûr nabin. Yanî hîç şîrîkatî be yan jî ji nêzîk ve em bêjin naskirina Rûdawa bi wê cem e peyda nebin ew ew serçavana. Ya ew tiştekî pozîtîv e lê babet giş bi giş wek bê qebara siyaseta xaricî kurdî û hewldanê kurda heta çi sînordar in û çi xwesî karin fi'len kargeriya wan hebe, bandora wan hebe li ser wan cîhetê ê ku kurd bi wan didin û distînin ew her pirsek mezin e. Yani ême Gelek gelek van welatiyê ku kêm zêde bi kêşa me bi wan ve hinek bi jî girêdayî ji nêzîk ve ev ev bû 30-40 salê me em dişopînin. Yanî xelk ê ku yan ji me bitirsin yan wek bêje qezenca wan berjewendiyê wan gel me hebin karin hinekî wek bêje di bin çavan li me binerin bizanibin em jî ekter in em jî li ser erdê hene em jî wek bêje xwedî maf in. Û di vê proseya ku ana çêdibe em dawa tiştekî dikin. Mixabin heta niha me ew bi ew şêweyê ku tê xwestin me belû nekirî kêşa xwe. Me nedayî zanîn, me dananî ser masa ew kesê peywendîdar ku em jî xwedî maf in, em jî miletekî ser erda xwe ne. Yani bi vî hawî ême kêşa me kêşa siyemîn, çaremîn e. Yani li ser astek baş karkirin li ser van peywendiyan nayê kirin. Li gorî nerîna te yanî pêwîst e çi were kirin ji bo bihêzkirina peywendiyan di navbera welatên bihêz bi taybetî mîna Rûsya? Wek min got yanî mixabin em sînordar e. Yanî asta ku em karibin tê de yarî bikin, bilîzin, kêşa xwe berz bikin zor sînordar e, zor yanî kêm derfet e. Em kêm derfet in, em nikarin, em tiştekî me tune. Yanî em miletekî erê em ser axa xwe ne. Bes îro dinya ne dinya maf e û wek bêjî heq û neheqî ye. Îro ya dê dua ew kesê ê ku em dawa mafê xwe li wan dikin ewan e ji berê de ji bû ji derga ji derga ku hikûmeta dewleta Sûriyê çêbûyî mafê me nas nekirine. Em behs dikin bi awakî giştî ta em bizanibin çi tiştê biçûk ê ku destê me di mabin hebin Em karibin wan hinekî wek bêjî pêş bixînin û bikin wek kaxetek li ser masê yan jî bidin rê wan kesane ew ê qedrê me nagirin. Li gor nerîna te bi giştî li ser asta em bêjin navê çi ye aliyên navdewletî ne bi tenê aliyê Rûsya tu dibîne hemahengî û peywendiyên aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê sînordar kirîne. Sînordar in. Sînordar yanî çima ez wilo dibêjim? Yani ne carke ne di dua heta ev kes heye ku ana ge şanda me dire cem wan kak Bektanov ke cêgerê wezîrê derve ye û wek bê şanderê taybetê ê serokê a. Yani wê tiştê ê her car dibêje wê bêje êm em nedijin. Em nedijin ku Kurd jî bibin xwedî mafê xwe. Em do balozê Rûsya li Iraqê li Bexdayê ew jî li Hewlêrê bû li wê civîna amêrî bû. Got ême em ne tenê em xwe dewletek federal in emane tune cem me yani em ne dijin ku Sûriye jî bibe dewletek federal û em ne dijin ji xwe em tew ne dijin jî ku mesela mafekî wanî otonomî ye. Yani tiştin em ne dijin. Yani bi tenê Lê ew ê çi bikin ku bi tenê gotin e. Tiştekî cidî li ser erdê nayê cîbicîkirin. Ême ewende qebara zext û fişara me ewende ye. Yani em nikarin wan bidehfînin zûrtir, dûrtir, xurtir, em wan neçar bikin ku mesela me jî daxin wek bêje wek kertekê yan jî wek terefekî vê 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 krîza ku Sûriyê heye em tiştek ji destê me nayê. Em ya didwa konserê balozê Tirkiye jî û Îranê jî hefteya bû gelek tiştên watedar hatin bihîstin. Ew yani siyaseta me asê bûye. Siyaseta wek bêvekirina rê li ber çareseriya. Kêşa Kurdî Rojava hatî girtin yan qepatê. Hîç fakterekî nuh çê nebûye, dînamîkiyetek tê çê nebûye got wan terefê dîtir em bêjin neçar bikin, mecbûr bikin, bi wan rûnin, bi wan qebûl bikin, bidin bistînin. Te behsa bidestxistina mafê gelê Kurd di destûra Sûriya nû de te kir. Di wê civînê de bêguman wek hûn hat nûçeya me jî dihat behsa dîtina çareseriyekê ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê hate kirin û behsa mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê de hate kirin. Eger em li ser dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê bisekinin, bi nerîna te Rûsya dixwaze çawa krîza Sûriyê çareser bike? Bi taybetî her kes dizane alîgirê rejîma Esed. Ji xwe ev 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 pirsa sereke yî. Yani ji wê wir de tiştek wê bi dest mekeve. Ew bi dehê cara dibêjin herin Şamê kêşa we li Şamê çareser dibe. Ya di dua ji Kurdan dibêjin bi an dîrekt jî carna xelkê bi wan ditirsînin. Û helbet ew hesabê xwe bi vî hawî dikin ji hesab dîtinê bi Amerîkiyar dikin gava dibêjin ewa Kurd in xerîk in dewletekê çêkin hûn zan çi. Yanî em ji xeynî van tiştê ku ana dibêjin çi me heye. Şam jî zanê sînor hemî derî ber me girtî ne. Ji paş ve Tirkiyeyê a ku hîç bi hîç şê me qebûl nake. Rast car carna Mesela siyasetmedarê me dibêjin ino avaya ji ber kêmasiyê em bêjin PYD û êdî û êdî. Min nêzam ev tişta me nekare li ber guha wek bêjî bêj me re ji xwe pê aşna bike. Hey waqiet hey. Lakin Tirkiye îr do ew medam Ekşener navçê Mîral Ekşener ewa got ne ser hukmê jî seroka partiya a baş êyî partisî. Yanî ew Şexsekî jêr got tu çûbû gundekî nahiyeke Sêrtê. Gotibû vê dekê cihê Kurda ye, em Kurd in, zimanê me Kurdî, welatê me jî vê de navî Kurdistan. Çû ana girtin xistin hepsê. Yanî ew me qebûl nake. Bê du bi lengaj ji ma hiç bi lengaj anî wek ji du cot standartiya ziman bikaranî beramber kêşa Kurdê. Car carna ez jî demek dirêj di Muarada Sûrî de bûm, salekê 12 caran serdana Tirkiye. Mebesta me yanî ew ewakî wilo nerm ji me dibêjin arê em nedijin ku hûn ji bo wek Kurdistana Iraqê. Lê heqîqet temamen dijî vê yekê wa niye. Ji ber wilo astengiyên me dîwarê ku li dora me hatin avakirin derî tê tune ne. Mecala ku em karibin wek çalakiyê siyaseta derve xurtir bikin, bihêz bikin, araste bikin, bibin bi encam pir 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 nadir in, dogmen in. Ez nabînim tiştekî Baş e, yanî niha li ser asta navdewletî kar tê kirin ji bo ku bêhtir doza Kurdî gelê Kurd bidin nasîn ji civaka navdewletî bi giştî re birêz. Eger em bên li ser civînê behsa piştevaniya mafê gelê Kurd di Sûra Sûriya nû dijî hate kirin. Cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsya tekez kir ku Rûsya piştevaniya mafê gelê Kurd di destûreke Sûrî û girêdayî bi çareserkirina krîza Sûriyê dike. Bi nerîna te rengê piştevanîkirina Rûsya ji mafê gelê Kurd re çi ye? Wê çawa be? Ez şûna kak Kamîran û kak Îbrahîm bama, min ê ji wan bixwesta ev. Min ê ev tişt wan bixwesta. Ka gotinê we çi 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 giranbûna wan heye? Hûn piştvaniyê dikin, hûn ji me re dibêjin piştvaniyê dikin ya hûn Etrafê peywendîdar ji wan dibêjin gerek mafê Kurda bê çareserkirin. Gerek hûn mafê Kurda bidin wan. Bi ser çi şêwazê li hev dikin. Yanî gerek ne wela herin gotinê mucamelatê ji hev dûr bêjin. Em nedijin hûn bibin eftenomî, hûn em nedijin hûn bibin heta federalî, em bi xwe dewletek federalî. Min careke ji wan re got li wê de. Yanî bi resmî. Min got hûn carna fedî dikin bêjin em federalî ne. Amerîka û Rûsya bi xwe jî. Yanî me re gava ji wan bixwaze ew tiştê ku karin bikin me re ji wan bixwaze. Ino nemînin wek dibêje wela hêsîrê wan gotinê xweş û kêm zêde mucamelata û ji salê du sala carekê hevdu bibîn. Yani ev na, ev e têrê nake. Ev pêwîst e danûstandin hebin, xurttir bibin. Pêwîst e em zanibin xalê zeîf ê wan jî çi ne li Sûriye. Ew karibin yani bi wê şekilê ya lê a ji hemî girantir û baştir û a heq a wek bêje wek bêje giranbûna wê hebe yekîtiya Kurda bi xwe ye. Yani mesela berê niha Îlham Ehmed çûbû piştî ji Amerîka vegeriya çû serdana Mosko kir. Heger em bi xwe tew li gel van hemû zehmetiyê me ê wek bê babetiyetî ê am ê mewduî li gel wan hemû jî ji hîna em ne yek bin jî Em ne bi dengekî tiştekî bixwazin, em hemahengiyekê navbêna xwe çênekin û wê hîç kes qedrê me negirin. Wê hîç kes mafê me nas neke. Baş, ji xwe li ser gotina te dixwazim tealiq bikim, pirsekê bikim doktor. Te got eger ne yekdeng bin, yekhelwêst bin, yekrêzî nebe, em bêjin çespandina mafê gelê Kurd di destûra Sûriya nû de wê kêm be, yanî wê rêjeya wê egera wê gelekî kêm be. Bogdanov jî tekezî li ser vê yekê kir, ji şanda ENKS'ê re got, Eger hûn ne yekhelwêst bin, yekdeng bin, yekrêz bin, wê demê wê em bêjin çespandina mafê gelê Kurd di Sûra Sûriyê de wê kêmtir be. Çi wateyek ji gotina wî heye? Ev çi nîşan? Ron eşkere ye. Yanî hîç tefsîrek gelekî wek bêjê hişmandane û gelekî mantiqiyane jê nabe. Bi rastî xwe ye. Hûn digel hemû zehmetî û aloziyê kêşa we, hûn dijî hêktir in jî. Erê em dizanin esbab, hemû kes dizanin esbab û hatina meselen Apoçiya, PKK û evana giştik li ber çavan e dizanin. Lê ev nabin hicet. Xelk wê bêjin a îro çi heye ê got em bi gor wê we bi gor. Tiştê ku meselen Tirkiye wek bi vîto li ser şanda Hesede de tîne ji bo ne beşdarbûn ne li komîta a destûrê ne li şanda a navçî danûstandinê cêvê ya wazih in. Îja ê gog kêmek bijî. Kirin hicetek. Taban hicetek. Ana ji 45 kesan ew çiga a musagar ji 45 kesan şexsekî gog çi dibêje? Beşdar e. Yani dîsê kargeriya me li wir lîsk pê kirine bi seraha. Yani ti carî bi vî hawî em ê nekin ti çaran. Heger em li xwe venegerin, em ji xwe nepirsin, em nebê em nebêjin baş e. Yani dawiya dayî dev ji van etrafê diwelî berde. Xwe bi xwe Em ji hevdûr wek guhê hevdûr nebêjin ji hevdûr dane yek rêziya hevdûr çê nekin yek rêziya mala Kurd em ê bimînin dîs li ber derya û tenê ji gazina û girîpê vê ji me nebe. Belê. Zor spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ridwan Badînî îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê. Spasiya te dikim. Sağ ol.